baş xwendekarên hêja. Îro waneya min ya wêje li ser wêjeya civakî ye. Wêjeya civakî, wêje çi bandorê li civakê dike û çi têkiliyê dixe navbera endamên wê civakê. Jixwe têkiliya di navbera wêje û civakê de heman têkilî di navbera wêjevan û civakê bi xwe de ye. Ji ber ev wêjevan endamek ji endamê vê civakê be. Divê ev wêjevan herdem zana be û li tiştê li derdora wî çêdibe çi bûyer û diyarkerê di vê civakê de çêdibe divê pê hestiyar be û zane be. Ji ber wêjevan endamê vê civakê ew têkiliya di navbera wêje û civakê de heman têkilî di navbera wêjevan û civakê de ye. Divê kesê ku wêje binivîsîne rewşenbîr be, xwedî zanist be, dewlemend be û zengîn be bi zanista xwe û dewlemend be û zana be û agahdar be li guherînên li derdora wî na çêdibe û di vê civakê de çêdibe. Her kes nikare rabe û wêjeyekê binivîsîne yan berhemeke wêjeyî binivîsîne, helbestekê binivîsîne, çîrokekê. Ji ber ev kesê ku wêje dinivîsîne, çi çîrok be, çi helbest be, çi destan be, xwedî agah agahiyên dewlemend e û divê agahdar be û herdem dewlemend be bi tiştên li derdora wî na çêdibin û di vê civakê de. Wêje hunereke xweşikbûn û bedewbûnê ye û diyardeyekê ji diyardeyên di civaka me de çêdibe ji me re diyar dike bi wê peyva xweşik û bedew. Dema em pirtûkekê dinivîsînin yekî nivîskar bê pirtûkekê binivîsîne bandora wê peyvê li ser xwendekar heye. Dema ev pirtûk ne bi awayekî wêjeyî, bi awayekî rêkûpêk hatibe nivîsandin, ji xwe ti bandora vê pirtûkê li kesê xwendekar tune ye û li civakê tune ye. Ev peyva xweşik û bedew a ku di wêje de di vê pirtûkê de hatibe nivîsandin, bandorê li wê civakê dike. Divê bi awayekî rêkûpêk, ji xwe me berê jî got diyar kiribû ku helbestvan kedekê zêde dide dema ku pirtûkekê yan jî helbestekê dinivîsîne. Ew keda zêde çî ew rêkûpêkiya di helbesta wî de yan jî di nivîsandina wînî wêjeyî de yî. Rêbaza derbirîna vê diyarkerê û va bûyerê ku di va civakê de çêdibe ew rêbaz divê timî ew peyva ku pê diyar dike û derbirîna van bûyeran dike ê ku civakê de çêdibe divê xwedî bandor be. Helbestvan divê agahdar be di va astengiyê ku civakê de çêdibe, va astengiya bîne di civaka xwe de, di wêjeya xwe de diyar bike û çareseriyê jî ji van pirsgirêka û tengaziyê re binivîsîne di riya civaka xwe de. Ev kesê helbestvan ne wek her kesê din di civakê de ye. Me got her kes nikare di civakê de rabe û wêjeyekê binivîsîne yan jî berhemeke wêjeyî binivîsîne. Ew yekî taybet di civakê de herdem dewlemend e ji aliyê her tiştî de. Vê civakê ji me re têr dike ji aliyê giyanî, ji aliyê razberî û şînberî de. Vê civakê bi çi têr dike? Bi wêjeya xwe, bi riya wê nivîsandina xwe de û agahbûna wîna ji vê civaka ku tê de ye û ew tiştê ku li derdora wîna çê dibe. Me got peyv bandora wê ya gelekî mezin di vê wêjeyê de heye. Dema ev wêjeya ku kesê di civakê de tê lê dinêre û dixwîne ku bandora wê peyvê li ser tune be, tûya teya wê wêjeyê tune ye. Divê xweşikbûnekê û xemlandinekê bide yê ji bo bandorê li vê civakê bike. Naxwe divê helbestvan û wêjevan weke ferhengekê bi ji aliyê peyvan de. Vê xwedî peyvên dewlemend be ji aliyê her alî di civakê de peyvê wî nahebe û dewlemend be weke gencîneyekê û ferhengekê ji bo derbirîna va bûyerên ku di civakê de çêdibe. Wêjevan wêjeya ku bi kar tîne helwesta û nerîna ku di civakê de çêdibe tîne der di aliyê civaka xwe de. Me got ev wêjevan çi jî dike dema borî û dema niha bi hev ve girê dide û li gorî vê girêdana di dema borî û dema niha de çêdike kar dike û xebat dike û vî karê xwe wêjeya xwe dike bin xizmeta û civakê de ji bo ku ev wêjeya wî kar bike. têkeve bin xizmeta civakê. Ji xwe me berê jî gotibû, me diyar kiribû wêjeya rast a ku têkeve bin xizmeta civakê. Wêjevan dema ku ana bê, ana bê helbestekê deyne li ser vê rewşa me nî. Ana nikare hema bes di vê demê ku tiştê ku nas kiribe deyn. Divê dîroka dema berê jî nas bike, berî çend sala tiştê çêbûye heta girêdanekê di navbera dema borî û dema niha diçêke û ji me re vê wêjeyê diyar bike neh wê karibe wêjeyê ya helbestekê, çîrokekê di dema niha de deyne. Li vê dekê dema me nî ana teknolojiya gelekî li pêş ketiye ji aliyê radyo, televîzyon, înternêt. Di riya vê teknolojiya li pêş ketiye wêje jî zû bi zû bela dibe. Her gelek, her netewek xwedî wêjeyeke taybet e. Ev wêjeya taybet çawa digihê gelên din? Ez ji netewa Kurd im, netewa Ereb yan jî Îngilîz, Ferensî, Tirkî. Çawa em wêjeya wana nas dikin di riya vê înternetê ana belavbûna vê wêjeyê bi awayekî hesanî di riya teknolojiya û va lêkolînên ku çêdibin bi awayekî hesanî belav bûye. Lê ev înternet dema ku li pêş ket me got ev aliyê wê nî erînî bû. Belavbûnekê bi awayekî hesanî ez çanda gelê di nas dikim dema ez li televîzyonê temaşe dikim yan jî zarok rûniştî min li televîzyonê temaşe bikin li filmekî erebî bi yan jî filmekî ecnebî bi. Di riya wê televîzyonê çanda wê wî gelê ku çanda îngilîziya nas dikin çanda ereba jî nas dikin di riya wê temaşekirina wî filmî de. Yan jî filmekî kurdî bibînin zarok, ew filmê kurdî ê dema berê ye. Di vî filmê kurdî de awayê û şêweyê jiyana dema berê nas dikin di riya vê temaşekirina vî filmî de. Nexwe enternet û televîzyon teknolojiya ya niha bûye sedem ji bo hevsaniya belavbûna wêjeyê. Lê aliyê wê nîneyînî civak ji hev dûr xistiye. Civak ji hev dûr xistî. Çima? Demê min î berê ode li pêş bûn. Ode çi bûn? Dema şevêrkê civakê li hevdû kom dibûn, ew şevêrk de dengbêjî tê de hebû. Çawa li hevdû diciviyan, kesê ku çîrok li cem hevana yan jî helbest li cem hevana di wa şevêrkê kurdî digotin. Civaka kurd li hevdû vedihewiya piştî ku karê xwe bi dawî dikirin, televîzyon tune bûn, radyo tune bû, Telefon tune bûn. Di riya wan şevêrka de ew stranê xwe û ew çîrokê xwe li pêş dixistin û ji hev dûr digotin. Di vê di vê demê de dema odeyan de civak rasterast bi hev alîkar bû. Rasterast hev dû nas dikir di rûyê hev dû de bûn. Lê dema teknolojiya naxwe aliyê neyînî yê teknolojiya civak ji hev bela kir. Ev dema menî teknolojiya dema ku civak ji hev belav bû, li vê dekê rola wêje ya sereke wê çi bilîzê ku vê civakê bi riya berhemên xwe ya wêjeyî de li hevdû bîne û li hevdû kom bike weke berê wê civakê li hevdû vegerîne. Wêje hunerek e û xwediyê nîzekatiya bûyerên ku di civaka me de çêdibe. Hemû ramanên civakê di nava xwe de vedihewîne weke hizir, ol, bawerî, huner. Her tiştê ku di civakê de çêdibe di nava xwe de vedihewîne wêjeya a civakî. Ev wêje ji me re çi jî dike? Jiyanê ji aliyê zanistî bi awayekî zanistî şîrove dike û dîroka gelan a belavbûyî û a windayî diparêze. Wêje çi dike? Dema ku helbestvan bê wêjeyekê binivîsîne, helbet wê li aliyê dîroka wê jî vegere. Wek berî ana me got, wê li dîroka wê nî berê vegere. Dema ku vê dîroka wê nî berê a ku windayî û belav bûye, di wêje de bi kar tîne, naxwe dîroka ev ê ku winda bûye ji aliyê wêje de diparêze. Di bi saya va helbestvanê me ji xwe dema ev pirtûkê me ji me re nivîsandin berê giyayî dema me nî îro û ev xwendina me û helbestê me û wêjeya me zimanê me jî parastiye û hebûna me jî parastiye heya ana. Wêje me got ramanên civakê ji aliyê giyanî û ji aliyê madî jî de şîrove dike û têr dike. Û wêje ji me re bi awayekî zanistî vê civakê şîrove dike û rave dike. Naxwe bi aliyê zanistî vê civakê şîrove dike. Dîroka windayî û belavbûyî ji me re diparêze û tîne ziman û. Aliyê giyanî yê civakê û madî têr dike, naxwe li vê dekê em karin bêjin ku dîrok, wêje û zanist bi hev re kar dikin. Ev hersî dîrok û zanist û wêje bi hev re kar dikin û aliyê pêşketina we jî bi hev re pêş dikeve. Ku ev wêje ne bi awayekî zanistî bê bi kar û raxin ber çava tu wateya wê wêjeyî tune, li dîroka berê ku wêjevan ve negere ew wêje pêş nakeve, nexwe hersî zanist bi hev re kar dikin û xebat dikin. Li vê dekê ji xwe me xuyanî kir me got di dema me nî ana dema teknolojiya de ev wêje bi pêş dikeve û belav dibe bi awayekî hêsanî. Me got rola wêjeya civakî ya sereke ku vê civaka ku belav bûyî di riya vê înternetê de dîsa wa li hevdû bîne. Tiştekî din rola wêjeya civakî ku bandora peyvê li ser civakê be bi awayekî rasterast. Dema ez pirtûkekê bixwînim, me got helbestvan ew keda ku zêde dide dema helbestê datîne ya berhemeke wêjeyî datîne, ew keda zêde dide ji bo çi? Ji bo peyvên xweşik û bedew û xemilandî bîne di vê berhemê de bi kar bîne, ji bo bandorê li kesê xwendevan bike û balkêş be ev berhema wînî wêjeyî. Û ne balkêş bi ji xwe tu kes guh nade wê pirtûkê û wê berhema wêjeyî. Ev wêjeya me nî civakî û bandora peyvê li ser civakê. Em ê bên pirsên nirxandinê. Di nava civakê de wêje bi çi rengî li pêş dikeve? Me got di nava civakê de wêje bi çi rengî li pêş dikeve? Wego me da xuyanîkirin, me got wêje helwesta xwe ji pirsgirêkan diyar dike, li beramberî wan rasterast radiweste û çareseriyan pêşinyar dike ji bo wan pirsgirêkan. Pirsa didwa çawa wêjeya kurdî ji wêjeyên din bandor bûye? Ji xwe dema me got wê her gelek xwedî wêjeyeke taybet e. Her netewek her gelek xwedî wêjeyeke taybet e. Çawa bandor dibe bi wêjeyan din? Dema helbestvan çênabe li cîkî bisekine, divê herdem bigere li welatan li deran. Dema ku li kesê bi kesê wek xwe re rûnê çi li civata Ewropiyan be yan jî a Ereba bin li kû dekê rûnê bi kesê wek xwe ê wêjevan û helbestvan helbet wê bandor bibe pê. Wê ramanê wa û zanista wa ji xwe re bîn wê ew jî bandor bibin bi wî helbestvanê han. Helbestvan herdem bandor dibin bi hevdû û bandorê li ser civaka xwe dikin. Bersiva vê pirsê dibê çawa wêjeya kurdî ji wêjeyên din bandor bûye bi riya teknolojiyayê. Em dibêjin ji amûrên ragihandinê mîna televîzyon, radyo, înternet û her wekî din belavbûna çand û wêjeyê hesan kirine. Wêjeya gelan bi hev dane naskirin û têkilî di nava wan de çêkirine. Pirsa sisiya, Teknolojiyê çi bandor li wêje û civaka Kurd kiriye rave bike? Em ê bi awayekî kurt rave bikin. Di dema niha de em dibînin ku çawa teknolojî li pêş ket, alav, dem û cih jî hatin guhertin. Dema teknolojiya li pêş dikeve, alav û dem û cih jî tên guhertin. Ji ber ku her kes bi teknolojiya rê re mijûl bû û tu girîngiya odeyan nema, di encama vê de civak ji hev dû belav bûye. Me got di dema teknolojiya de cih û dem her dem wêje bi cih û dem û alavên ku di wê demê de tev digerin girêdayî ye. Dema ez bêm wêjeyê deynim, helbet ez ê bi dema niha, dema gostê dideynim ez ê girêdayî bim û alavê wê demê jî ez ê girêdayî bim. Dema berê ode bûn û dengbêj li pêş bûn û bi hev re diaxivîn rasterast, lê dema ana ew alav hatin guhertin û dema nivîsandina wêjeyê jî hat guhertin. Em giyan dawiya waneya xwe hûn bimînin di xêr û xweşiyê de heya waneyeke din.